ڕۆژاوای کوردستانی دەڵێت چۆن معاملە کرد لەگەڵ دەوڵەتی تورک وەکو جیران وەکو پڕانیە یانجی بگشتی حدود آن سینوری ڕۆژاوای کوردستانی بە تورکیا ڕێزاتن یعنی لەسەر ئاستێک و حرمەتدایی و تجاری ئێریشکردن چێ نەبوو ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ya dewleta Tirk. Demê em dibêjin dewleta Tirk yani Bakurê Kurdistan zaten. Tücari êrişkirdin çê nebû. Tenya çi bû? Tenya dir Rojavayê Kurdistanê da sîstemek hat avakirin. Ew sîstem ji bo û kêşeya Kurdî li dir Tirkiye çareser nebe, ew sîstem xetere ye yani. Sistema demokrasi, projeye demokrasi ji bo dewleta Tirk xetere ye. Çima? Yani bo xetere ye ji ber ku sistema Rojavayê Kurdistanê gel pêk were û etirafê siyasî pêk were, ev sistem, ev ezmûn, ev nimûne gel derbasî xakê Bakurê Kurdistan bibe yan jî beşekî Kurdistanê dîtir bibe ve keşeyekî mezin yani wê aştiyê pêk bîne û desthilatdariyê hin partiya û desthilatdariyê faşîzmê wê têk were kirin. Ji bo wê her cure dijminahî hat kirin. Yani gel em li ser cureyên dijminahiyê bêjin ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê û heya roja me îro roja me binpêkirina mafê mirovan tê çêkirin. Roja me êrişkirdin ji aliyê Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê tê çêkirin. Roja me xelkê me sivîl û şervanê ku vê xakê diparêzin tê kuştin. Hewlgirtîgehên dewletê Tirkiye li derewî sînûrî xwe û tenêret endûjar li nav kulî dewletê Tirkiye xa wekû tesekkûa nazanim zor geran bûye ke wişeyekî Kurdî guncav bû çemkî tesekkûa bidozmawa tesekkûayê stratejî corek li pêxawsî corek li serseriyetî corek li sergirdanî wê ke ezanim tesekkûa çêyekê çêtir derve li navawa çemkî rogue state ya dewletî serkêş çemkî pêwendî be pêwendî nêwdewletiyekan û barmextarî dewletێkەوە heye wek karîgeriyەkانی ew dewlete li ser asayişî cîhanî zor bi xêrayî li ser tiştane açî maclûmatî internetê Ronald Reagan li salê 1975 yekem kes bû ke em çemkî bekarhêne we li nav siyasetî nêwdewletî dawîn Amerîkaya vegerek welatî Kûba welatî Yugoslavya û Iraq û Libya û Yemen û çend dewletekî tî xiste nav qayîmê wek emane wekû duwelî Malîqa wekû dewletî serkêş wekû dewletî yasaşkên we rêzîkar biranpir pêmaname û vekewtîname nêwdewletiyekan seyrê kirdin. Bi pêkevayî êstayê Amerîka, Îran û Sûriya û Koreya Şimalî û Fenzînîla meselên zor dewletanan ke wekû duwelî Malîqa seyrêkirin. Amerîka komelgehê nêwdewletiyekan ge tehemûlî muşkileyekî gewrî wekû şêwanî navxۆyî meselên dewletî Tirkiye neke ya heta sizadanî avbûye welam emane hemûî egerî ew heye we çawarwanek pê ji dinyayê têgihiştin û merkezî dirasat û think-tankî gewre yanî navendî lêkolînewe lêkirnewe li hemû dinyaya ke murşehî yekem pêş heta hindekî cejnewe li ser ew xistina ser pêş dewletîyedan birîkê li dewletî Tirkiye li rastiya ke bikeve we sizagan li bareyê we ya li serî wildewrda xelîkê destê pê kirdo çi li komelgehê nêwdewletî bigiştî çi li Yekîtî Ewropa û çi heta Amerîka ke bi hesab dewletî Tirkiyeyekek li hawpêmanîyekanekî li Hilfî NATOya û bi taybet em îdare tazeyî Amerîka pê naçe hiç yani tiştekî xweşî bo dewletî Tirkiye pê be. Tolerans yani buradayı zor giringa. Yani o şey çekil o xalanı kadar bo teknolojiyan yaşayan ülkeler kabul kılın betedi iş kesin. Ya ben girifte için göremani. Desturi alakalı 2005 kadar suwa komalı بريكوتن ويدرس كده دستور العراقية ماذا كده ماذا سرچه بو سارش كنوی بین بو آسای کردنوا قربو کردنوا راکستی دواتر سجمیلی دواتر راکستی سی خاله والله کاری آسای کردنوا قربو
قرارگیریکردنەوەی لەو چوارچێوەیە ئاسایکردنەوە قەرەبووکردنەوە و جێڕانەوەی هێنراوە بۆ شوێنی خۆی و هێنانەوەی دەرکراوە بۆ شوێنی خۆی ئەمە پێویستی بۆ وردەکانی زۆرە چونکە من عاشر قوما 40 يوما فصار منهم خلق ترسال لياجه دەبێت تۆ مامەڵەیەکی لەگەڵاکی دەبێت بزانی تۆ مامەڵەی لەگەڵاکی ئینسان ئەتوانێت ئینسانێکی نەرمونیان ئینسانێکی قبولکەری ئەویتر ئینسانێکی بەڵێ قبولکەری پێکۆژیانی ئاشتیانەوە بێت کە منم تۆ خابینم بریندارە بن تۆش بریندارە بن کەواتە بۆنی خزمەت گوزاری باش بۆنی دەستی کار ئەمەنە واکات کە پەیوەندی کۆمەڵایەتی پەیوەندی پێکاتان بەهێز بێت بەعز هەوڵێکی زۆریدا بۆی ئەمە نەیەڵێ بەعز هەوڵیدا تیپە وەرزشەکان لەسەر بنەمای نەتۆدانە لەسەر بنەمای ناسیۆنالیزمی کوێبیندانە تیپی عروبەی عەرەبە تیپی جمهوری بۆ نمونەی کوردە تیپی فڵان سۆلافی کوردە تیپی فڵانی تورکمانە ئاوا دابەشی کرد